Daxuyanî ji bo raya giştî, Em weke Rêveberiya Xweser a Demokratîk li Kantona Firatê êrişên dijminane yên ku ji hêla komên girêdayî Hikûmeta Veguhêz a Sûriyeyê ve bi her cureyên çekan li ser taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê hatine kirin şermezar dikin. Di encama van êrişan de çar sivîl şehîd bûn û 38 kesên din jî birîndar bûn. Her wiha yek ji endamên asayîşê şehîd bû û şeş kesên din jî birîndar bûn. Ev êrîş wekî aloziyeke xeternak tê dîtin ku zirarê dide ewlehî û aramiya herêmê û hewldanên dîtina çareseriyên aştiyane ji bo dozên di asta Sûriyeyê de dixe xeteriyê. Ev êrîşên dubare yên ku bi dorpêçeke giran li ser her du taxan re hevdem in, nîşaneya daxwaza hikûmeta veguhêz e ji bo domandina bêistiqrarî û tevliheviyên li Sûriyeyê û kişandina herêmê ber bi xaleke tundijîtiyê ve ku dê bandorê li paşeroja Sûriyeyê û gelê wê bike. Ji bo vê yekê Rêveberiya Xweser a Demokratîk li Kantona Firatê teqez dike ku ev êrîş wekî binpêkirineke eşkere ya hemû yasa û pîvanên navneteweyî tê hesibandin. Pêdivî ye ku bi cidî kar were kirin da ku ev êrîş demlidest werin rawestandin û sînorek ji komên bê serûber re were danîn, ji ber ku ew silametî û aramiya Sûriyeyê û gelê wê dixe xeteriyê. Em teqez dikin ku divê hikûmeta veguhêz erkên xwe bi cih bîne da ku proseya danûstandinan di çarçoveya peymana 10ê Adarê de ber bi gavên pratîk ve bibe, li şûna paşxistin û kişandina herêmê ber bi şer û krîzan ve ku dê aloziya Sûriyeyê kûrtir bike. Gelê Sûriyeyê bi hemû pêkhateyên xwe îro bêhtir hewcedarê peymaneke niştîmanî ye ku hemû reng û aliyên Sûriyeyê di nava xwe de bihewîne. Ji ber vê yekê bilindkirina dengê çekan û geşkirina zimanê nefretê bi tu awayî xizmeta van daxwazan nake. Em dibînin ku ne tenê tesaduf e ku êrişên li ser taxên taxên aram ên Helebê hevdem in, bi her carê ku gerên danûstandinan di navbera nûnerên hêzên Sûriyaya Demokratîk û Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê de têne kirin, em dewleta Tirkiyeyê berpirsyariya rasterast ya vê yekê dibînin. Ji ber ku Tirkiye herdem herdem bûye û hîn û hînî faktora sereke ya di kûrkirin û domandina krîza Sûriyeyê de. Niha jî careke din roleke xerabker dilîze û hewl dide rê li ber gihîştandina çareseriyên siyasî di navbera nûnerên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û Hikûmeta Şamê de bigire. Biriya komên girêdayî xwe ji bo pêkanîna êrişan û hewldana derxistina şerekê nû ku hewldanên siyasî yên aştiyane ji bo derbaskirina astengî û nakokiyan têk bibe. Di dawiyê de em teqez dikin ku mafê gelê taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê heye ku di çarçoveya parastina rewa de li dijî van êriş û destdirêjiyê destdirêjiyên bi bê berpirsyar li ber xwe bidin. Em bi em bi hemû hebûna xwe bi wan re ne û em bang li hemû kesên birûmet, welatparêz û tevahiya gelê xwe dikin ku piştgiriya vê berxwedanê bikin û helwestekê nîşanî van êrişan bidin. Em careke din teqeziyê li ser pêwîstiya dîtina çareseriyên aştiyane û siyasî biriya diyalog û danûstandinan ji bo hemû dozên nakok dikin bi awayekî ku xizmeta berjewendiya xaka Sûriyeyê û gelê wê bike. Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Kantona Firatê 7 Çile 2026.